Li ser postê Serokkomarê Iraqê ji endamê berê Perlemanê Iraqê dipirsim. Diktor Samî Etrûşî gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Diktor Samî em ber bi kîjanê ve diçîn ji van sînaryên min behs kirîn. Zor spas silav rêz bû te û bo bînerên Kurdistan 24. Rastî em geştîne cihekî wekî bijîn ya çeqbestûyê hatiye girtin wezê Iraqî de ew diyar ku taybet her du late amaje pêkirin bila em her duka dest pê bikin paşî naverokê de behs bikin cida bikeyne ve bes çi weko min nav mala şîî çi nav mala kurdî mixabinî ve Cara êkê ez şên bêjim. Car dê her hemî cara axiftinê cora û cor hebûn yan cidayîbûnek hebûye. Bes dema çûne danûstandina, dema çûne biryara dumahîkê her hemî cara êk helwîst bûyne. Hem mala şiî hem mala kurdî. Hemî cara me dît mala sunnî ya cida bûye. Evê carê 2022 yê ku hilbijartinê 2021ê bi rastî me eksê wê temamen dît. Berovajî me dît ku mala sunnî xwe kire êk. Cida bînê xwe cida kirin xwe kirine êk mala kurdî xwe cida kir û bûne wekî bîjin şerek li ser postî û her wisa jî mala şîî jî nav mala şîî careka dî ew peya bûye ku dê hikûmeta zorî ne ê te pêk înan an ne. Care ew ku prosesa demokratî gere care em behs keyin û em hemî dizanîn prosesa demokrasî ew e hikûmeteka zorî ne hebîtin û opozîsyoneka niştîmanî hebîtin. Dinya demokrasiyê di vê dizanîtin. Bes di kawdanê em tê de dijîn li Iraqê bi rastî wê derfetê nadet. Ez serahet bîjim ez wekû siyasetmedarek an jî wekû çavdêrekê siyasî ez nabînim çunku her kesekê hatiye ser hikûmraniya Iraqê hewl daye ew layê diyê navê wê opozîsyon e nehêlît. Yan jî hîç mecalî derfetê bo nedetin bo hilbijartinê dahatî çi destkeftiya bi dest xwe ve bîntin, çi wekû dara layê darayî ve û madey, çi wekû post, çi wekû şiyan û desthelat, hemî tişta bi dest xwe ve nahelîtin. Lewma min bawer nîne. Nûke jî em di vî kawdanê di Iraqê de dijîn, hikûmetek bête pêkînan, hikûmetek û dîsa opozîsyoneka niştîmanî. Hikûmeta niştîmanî wekû Ê baş e, madem çarçoveya hemahengiyê jî qebûl nake, Diktor Samî, ku bibine parçe parçe, yanî bi parçebûn beşdarî pêkînana hikûmetê bibin. Madem cadeya Iraqê bi giştî opozisyonê qebîl naket, ew jî qebûl naken bi parçe parçe beşdarî pêkînana hikûmetê bin. Ber bi kîjan sînaroyê yanî alternatîvê sêyem çi ye? Bêguman yanî mafê wa jî da ez bêjim serahet bêjim mafê wa jî ye rewa ye ku bi îtîbar kursiyê xwe yê tînayîne ew jî hewl bidin hewlê xwe bidin ku hesab bikin ew jî kutleka zorîne ne demekî da xwe dîtin ku kutleka zorîne şiyan dirist bikin li perlemanê Iraqê ev rike hilbijardina da diyar bû ku ew şiyane nînin bes her xwe dîtî wekî me gotî nav mala şiî xwe hesab dikin zorîne Di nav Iraqê de ne nav mala şiî xwe xwe cida biketin. Eger em behsî wê zorînê bikin ewa berêz Muqteda Sedr amaje pê diketin. Çim zorîneye ku dîsa zorîney Kurda taban piçîte di nav de û dîsa her wisa zorîna Sunna jî piçîte di nav de û heta nav Şîa jî de zorîna Şîa piçîte di nav de. Wate keteka kêm ewê ku diyar heta noke we dibêjin xuya ye ku îtarê tensîqî ye çarçovê hemahengî û heta hedekî heta em nizanin helwîstê dimayekî dê bîte çi yê berêz yê cimaetê êkêtî bi rastî çûka eger dî vê kewdanî çû dê diyar bîtin ku êkêtî jî xwe vê bikete opozîsyon eger postê serokkomarî jî ji dest dane şiya were bigirîtin. Wate ez bêjim ew zorîne û opozîsyonek çi ye ewa Muqteda Sedr behs diketin zorîne û wekî bêjin opozîsyon pêtiviye li ser bernamekê Karê hikûmetê bête pêkînan ne ser bernamekê hindek la xwe bikene hevpeymaniyek û xwe lêk bidin hewl bidin layenekî dî bişkêne. Ez serahet vê axiftinê dibêjim yanî eva berêz Muqteda Sedr her çend e ez bînim wekî ça e yanî ez axiftineka me ya badînî tê de gotin biştin dûnê wat serê wat detin ev rastî ev ew bawa Malikî berî nûke digot. Hemî cara Malikî hewl da zorînekê bi xwe bi kar bînîtin pêk bînîtin û layê dî bidete paş. Berêz Muqteda Sedr jî hindî hind Wekî dibêjin destê wî sotî di nav vê muşkîlê de hindî hind berêz Malikî kêşeyê dibû çêkirîn di xola êkiya hikûmraniya wî de û ya duyê jî. Lewma hewl daye ku vê carê Malikî bête dîrêxistin. Wekû taybet vîtoyê wê li ser Malikî ye. Eger çi kêşe li ser gel layenên dî nîne. Ev ca berev çi ve dê çin? Rastî ne ya xuya ye, ev rike jî ew destpêşxeriya birêz Kak Mesûdî amaje pê kirî. Mana ya diyar e navxuya yan naveroka wê ya diyar nîne heta nûke. Kes nizane naveroka wê bo me nehatiye gotin, ne ji layê birêz Kak Mesûdî ve û ne ew layanên çûyne henane jî rînçnexwe li gel Muqteda Sadr. Bes wekû çavdêrekî siyasî an wekû xwendina me bo babetî, bi dîtina min babet ev e yanî dergeheke daxwaz ketin ji Muqteda Sadr ku berêz Malekî jî an çarçovê tensîqî hemî pêk ve bêtin kar biketit nav Aha eger em eger em bi wî heykelî bêjîn eger naveroka destpêşxeriyê ev be ya te jê behs kirî bi wî heykelî em şirove bikeyn çarçoveya hemahengiyê bihên digel Sadriyan û digel ji Kurdan Partiya Demokrata Kurdistanê û Sunneyan vê hikûmeta piraniya niştîmanî pêk bînin an ku Yekêtî li derve dimîne? Ne, bêguman ev e babetekê dî ye. Dîsa ku min gotî ev e hemî bes xwendin in. Me çi data û zanyariyê diristî nînin ser rînçna ev rike çi hatiye kirin. Bes bi dîtina min wekû bûçûna min a kesayetî dîsa ez wekû çavdêrek dibêjim ez teweqe dikim destpêşxeriya birêz Kak Mesûdî ev e bûye. Ew ji layê xwe ve jî hindek tenazulata biketin. Yanî da bîte waqiek dema bîşte birêz Miqteda Sedr were tenazulekê bike bila Malikî bête ser xetî beramberî çi? Yanî divêtin ev navmaliya Iraqî hemî lêk dete ve. Lewma tu wî demî de min bawer e heta ev rike jî berî nûke jî we amaje pê kir berdevkê Partî Demokratî Kurdistan amaje pê kiriye hemî ber amaje pindê dikin ku sor li ser hindê Hişyar Zêbarî wekû kandîdê Partî Demokratî Kurdistan e. Ez bêjim rast e. Bes bi dîtina min ev naveroka nehatiye diyarîkirin, pişkeka wê ev e ye, eger dinya hatine rêkêxistin, Muqteda Sadr razî bû bi şiklekî Malîkî bête di nav prosesa siyasî de, merc nîye teban ew postê tenfîzî bidenê wekû wezaret. Heta ev e jî ez dîsa wekû çavbîn wekû bêjin pêşinyar an jî bêjin tête pêşçav îhtîmale tête xwendin, dibîtin postekê Postekî bidene birêz Malikî jî heta wekû cêgirî serokkomarekî tiştek wisa bidenê de ew jî bêdeng bibîtin. Yanî wî desthelat namînin wekû desthelatê îdarî û ne desthelatê wek bijin hukimranî heye wekû hikûmet. Bes bo heye dît wekû postekî werbigirin. Ev e yanî wekî bijin tewequat in. Em tewequ dikin îhtîmala tiştekî wisa hatî de pêşinyarkirin û her wisa jî eger ev deme hate kirin dimîn te li wê re navmala kurdî bi rastî ve Yanî mumkin nîne eger ew dema me behsî mala şîî me rêkxist û mala sunî bi xwe hatiye rêkxistin û serkirdekê here berçav yê Herêma Kurdistanê ku Berêz Kak Mesûd e ku hemî kes rêzê lê digirin vê pêşinyarê bike tiştnîka nav mala kurdî pêk neketin an rêk neexîtin. Lewma ez xwe dîsa pêş teweqa hindê dikem, pêşbîniya hindê dikem wî demî de Partî Demokratî Kurdistan jî Di lehza dimayekê de dê tenazulê ketin û dete berhemê an dete muhîm pêş ew kesê hatiye pêşinyarkirin ji layê Yekîtî Nîştimanî Kurdistan. Çunku wî demî de mumkin nîne opozîsyonek bête pêk înan opozîsyona Yekîtî Nîştimanî Kurdistan bi tenê di nav prosesa siyasî ya Iraqê beşdarî tê de biketin. Ev wekî me gotî hemî pêşbînî ne bes ez bi xwe pêşbîniya me ez wisa dixwînim Ku ev ye dema Berêz Kak Mesûd çunku ev e demekî dirêj e bo prosesa siyasî nehatiye nav babetî û tesrîh nedayne. Dema tesrîheke wisa bidetin elenî ku min niyeteke destpêşxeriyek min heye ya ji min ve ev destpêşxeriye dê welê ke di nav mala şîî jî lêk bidetin û nav mala kurdî jî lêk bidetin û wî demî de prosesa siyasî ya Iraqê berev Aqareke dî biçîtine ev heta nûke du mehe an zêtir meha ye behs tê te kirin tinê zorîne ye û opozîsyoneka wekî bijîn yan niştîmaniyek ku ev rike berêz Muqteda Sadr bi kar îna ye. Yan ev ye yan wî demî de xilas em çûne biryara du mahîkê ku ev ye bilfiil dê Yekêtî Niştîmanî Kurdistan û li gel îtarê tensîqî bi giştî çiku naçine nav de pişik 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 wî demî de dê bine opozîsyon û ka kî dî dê xwe dete li gel û hikûmeteka zorî ne wekî berêz Muqteda Sadr ku heta dike sûrek ser rastî. Ya ku Muqteda Sadr jê behs diketin dê bikaribîtin van aliyên ku dibêjin propagandeyê dikin eger nekarîn digel Sadrî re hev bigirin dê bibine opozîsyonek. Lê ne opozîsyoneke niştîmanî yanî naverok nehatiye diyarkirin erê ew opozîsyon dê Opozîsyoneke çawa be? Dê opozîsyoneke çekdarî be ku piştî hilbijartinan û heta niha navber navber hêrişan dikin ji aliyê kesên nediyar û destê tuhmetê jî her bi wan dihête dirêjkirin. Bi van şert û mercan yanî hikûmet dê bikarbîtin berdewamiyê bidete karê xwe yan jî ev opozîsyona bi nav niştîmanî û opozîsyona çekdarî dê vê hikûmetê birûxînîtin? Dîsa bi xwendina min dîtina min nebe babet ev e ka ev. Opozîsyone dê çi ketin. Mewzuê destê derekî evroke berêz Helbûsî gotî biryar biryareka Iraqî dê te dan, destê derekî di nav danîne min ew bawerî pê nîne û berêz Helbûsî bi xwe jî dizanîtin eslen ew nehatiye vê kursîkê wergirît heke biryareka xaricî nebîtin. Em hemî vê dizanîn yanî biryareka xelîcî ya wazih nebîtin Îmarat û Siûdî nebîtin eslen berêz Helbûsî dernedikeft. Lewma ew biryara evroke tê te dan biryareke Em neçar în, biryareka nêvdewletî ya li ser e, biryareka herêmî ya li ser e. Îran û Tirkiye û Siûdî û Îmarat vê razî bîtin vî babetî. Babetê Iraqê gelekî hestiyar e wekî çi dewleta nîne ku biryareka navxweyî bête dan. Lewma kêşe net hev wê bîjin opozîsyona niştîmanî de dê çi kar ketin. Bi dîtina min destê derekî wê qebîl nakin. Wî demî de ew hikûmete ew te amaje pê kirî. Dê çend kara bîtin, dê çend şê çar sala rêve betin, me bawer nîne bişê çar salê xwe timam biketin. Û me bawer nîne bişêtin eslan salekî jî timam biketin eger vî kawdanî çunku me got ew hikûmeta tête pêk înan, hizb û deselatê di Kurdist Iraqê yê fêl bûyîn dema ew tên werdigirin layanê dî mecarî nadenê, derfetê nadenê çi kar bikin. Ev ca ew layanê dî ew ê opozîsyonê Hewl betin ger destê derekî jî ew karekê mazin tête encamdan. Ji layekî ve mewzûya muzaherata rî detin, rast e hemî cara cade berêz Muqteda Sedr û rewtê Sedr bi giştî bi kar tîna. Bes noke jî xelkeke çêt wê cadê careka dî pîçekê bi kar bîntin eqelen wê li hikûmetê welê nekete bi şêt karê xwe encam bidete bi diristî. Ev ca ew babetê dîsa evê metarê Bexda hatiye qesifkirin dîsa name ne têne xwendin ev name têne xwendin bêjin eger Ev hikûmete bi vî şiklî neyête pêk înan, bi dîtina min kewdana Iraqê berev kewdaneke xirab dê çêtina ku Iraq û da ez amajeka dî jî pê bikem Kurd kewdanê Kurdistanê jî ez bawer nakem bi mixabinî ve ku heta nika me parastiye eger welê hat û Partî û Yekêtî rêk nekevtin ser kandîdê wa bû perlemanî û bû kêşe girift bi dîtina min heta kewdanê Kurdistanê jî ev va kewdanê nokeyê êmnahiyê Ez bar dikem kêşe lê dirust bibin. Merc nîne dîsan hizba Kurdistanî we biket. Ez behsî îtîhama çi hizba nakem. Bes kewdanên Iraqê wê naxwazîten nakokiyêt mazin peyda bibin navbera va hizb û layena de. Eger rêk nekevin bi dîtina min kêşên emnî dê peyda bin û ewlehiyê nav heta xaka Kurdistanê ji de weko dîsa Iraqê. Bi hêvî ne wiha nebe ya bi xêrê ji bo temamê gelê Kurdistan û temamê Iraqê Diktor Samî Etrûşî endamê pêştirê Perlemanê Iraqê û çavdêrê siyasî tu her hebî Diktor Samî êvar baş.